Silav roj baş, hevanno, temaşevanên aziz, hêvîdarmûn tev başin, tev bi xêr hatin. Îro mijara me ya sereke, encama hevdîtinên di navbera Komîsyona Parlamentoyê û Rêzdar Abdullah Öcalan de ye li İmraliyê hevdîtin pêk hat 24 Meyê. Ka çi hatiye axaftin? Bi qasî ku beriya niha hate behskirin, naveroka vê hevdîtinê diviya bû veşartî bima bi qasî 10 salan. Lê niha Gulistan Kiliçkoçî dibêje tiştekî wisa tune ye, biryar hatiye girtin ku ji raya giştîrê were eşkere kirin ji bo ku fitne fesadî çênebe, dedîqodî çênebe, baştirek mirov ji her kesî re eşkere bike. Ji xwe ya rast jî ew e, tiştek ku dewleta Kurya Tirkiye pê dizane, çima milletê me pê nizanibe. Ya rast ew e. Niha berî ku em behsa vê mijarê bikin hevan em hema cih bide çend û çên din. Pêşî dixwazim emîn bim weke daîmî, dengê min, dîmenê min li cem we heye tune ye. Ez zanim dîmenê min di cem de dem bidem ama tiş nabe. Eger û anha ji min re bêjin dîmen û deng baş e, ez dest pê dikim hevanno. We goterî em wext wenda nekin ji ber ku nûçê me pir dirêj in. Temam e. Ka tiştekî nenivîsand ji kerema xwe re tiştekî binivîsînin? Temam e. Ez bi qasî ku dibînim ji min jî vekir temam e. Süper. Aynen bi vî şeklî. Em dest pê dikin hevanno. Hûn zanin doh min ji we re pêşkêş kiribû lê dixwazim dubare bikim. Ha berê hemî nûçeyem. Ez dixwazim ji we re bibêjim îşev mîvanê min Rodî Xelîl hunermend e. Saet di 19 de li gorî saeta Ewropayê mîvanê me ye. Ew ê bi gîtara xwe ji me re bawekê zindî stranan jî bibêje. Em ê wî nas bikin û em ê pê re sohbet bikin keseyetiya wî. Ev jî rûpela wî ya YouTube'ê ye. Hevalên me ê ku li me temaşe dikin eger ji niha ve jestek bikin, biçin, bibin abone di kanala wî de YouTube'ê de ez pir kêfxweş dibim. Veya aynen bi vî şeklî ez dixwazim hevalê me Rodî Xelîl bişopînin bila bibe jê re diyariyekê êvarê saet 19 da berî ku bibe mîvanê me ji niha ve em bişopînin ez bixwebûm abone temam e. Gavadê ez pê re axivîm. Ew jî bi heyecan li benda we ye. Êvarê ka sohbeta me li ser hunerê, li ser kesiyetiyê wî em wî nas bikin. Hortekî pir delal e Rodî Xelîl. Li ser YouTube'ê hûn dikarin bibin abone. Bi vî şeklî em bidomînin hevandan. Ev yek. Ya din jî edaleta Tirk ji bo Selhedîn Demirtaş heta 7 salan cezayê zîndanê xwest. Ez vê dixwazim dubare bikim ji ber ku veye tam îbret e, tam rezalet e. Rêveberên AKP ji doh ve Tamîl Şeyer jî di derbarê encamên hevdîtina li İmraliyê de hinda xuyaniyên nerast de mîna ku endamê Komîsyonê Rêzdar Öcalan tehdît kiribin eger tu pêvajiyê xirab bikî, eger li gorî dewleta Tirkiye nemeşe wê ji berê zêdetir operasyonên eskerî yên dijwar çê bibin, hûn ê poşman bibin. Yani endamê Komîsyonê mümkün e tiştekî wisa ji Öcalan re bibêjin. Na. Yani hinek derewe li ser Twitterê ev tişnivîsanir paşê jê bir. Niha encama hevdîtinê Rêzdar Gulistan Kiliçkoçî baştir eşkere dike. Hema bibêjin ji sedî nodê axaftinên li İmraliyê li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bû. Ew erê rast e. Ka em binirin pêşniyazê Öcalan çi ne? Derbarê Qesedê, YPG, Asayişa Heremî, Wezareta Karê Navxweyî a Sûriyê, Meclisa Sûriyê wê çawa be, çawa şekil bigire. Demokrasî çi ye li Sûriyê çawa dikare pêk were? Qedera Qesedê. Vana hemî em nîqaş dikin hevanno. Di vê demê de ku herkes li bendê bû hevanno, piştî biryara dawiya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê Selhedîn Demirtaş serbest bihata berdan, tam berova jî dozên nû lê hate vêkirin. Vê carê sûcbariya heqaretkirina li serokkomar li dijî wî doz hat vêkirin. Dozger daxwaza cezayê hepsê heta 7 salan lê kiriye. Dozger îdia dike ku Demirtaş beriya salan hem li Mêrsînê hem li Diyarbekirê de axaftinê xwe de heqaret li Tayyip Erdogan kiriye.
لو ما خواست کو جساله سه مها حتی 7 سال جزای زندان لیوره برین اوه یک دوی نابری ده کمیسیون و 4 قانون له بجوه او جی حتی نها گوتن 30 مهی و بجوه نظام یکی مهی بجوه و همی روش گوهراندن لی آنها دیار بیه سروکاتیا مجلس ترکیه دیار کرد که جوینا 19 کمیسیون دموکراسی خوشکوبراتی و 4 قانونی وره لدار خستن اف جی به وی شکلیه یعنی پشتی هفدیتنا لإمرالی اف جارا یکمه جوین پکته ام ویاجی داینن آلیه کی لهونگ کنگی دشواته ده 328 کس مرن هوانو پرزیده نه او شواتا کروجا چهارشنبه لبلوکین آواهیا ج 31 قاتی درکت کار نوکرنه لیدهاته کرن پشتی 40 ساعتان او آگر هاته ومراندن رایداران دیار کرن کو هجمارا قربانیان گیشتی 328 کسان یک جوان آگر کجه زده 5 بریندار هنه روشا 12 جوان گلکی خرابه لنقاشخانه که تنه درمان کرن هجمارا وندایان جی زلال بو فلاکت لهونگ کنگی بو ev jî bû sedema tirsekî mezin yek ji bajarê herî qelebalix ê cîhanê ye nüfusa wê 7.5 milyon mirov e yani nêvî Stenbolê ye ev bi vîya we li Almanya hevano Almanya dixwaze Kurdên Êzidî dersînor bike çima sebep çi ye çima Almanya dixwaze Êzidiyan dersînor bike dibe rîska wana li welatê wan bi taybetî li Şengalê rîsk xeterî nemaye halbikî Daeş hêjî li ser piyane ne tenê Daeş ya dewletên derdorî jî pir muamelekî baş li Kurdên Êzidî nakin Almanya ku wekî welatê yekem yê Ewropayê deriyê xwe li Kurdên Êzidî vêkiribû û komkujiya wan wekî jenosîd pênasê kiribû niha bûye kabûsa jiyan û paşeroja wan me ev nûçe ji Rûdawê girtiye bawer dikim peyamnereke wan hevdîtin pêkaniye bi hin siyasetmedarên Almanya re ji ber guherîna siyaseta koçberiyê ya Almanyayê xeterî metirsiya dersînorkirinê li ser nêzîkî 100,000 penaberên Kurd yên Êzidî heye di pêvajoya dersînorkirina bi darê zorê ya penaberan de rewşa malbatan li ber çavan nayê girtin di gelek mînakan de malbat li hev ji hev têne qutkirin bawekî ku endamekî malbatê yek mafê mayînê girtiye ê de jî tê dersînorkirin vaya heqeten li dijî hukûqê ye li dijî edaletê ye yani pergalekî heye ferdên malbatê mecbûrin werin cem hevûdû vaya da hemî qanûnên navnetewî de heye yani tu nikarî zarokekî binê 18 salî re bişînî derekî û malbat wê bişînî derekî jin mêr nikarin ji hev werin qutkirin lê li Almanya rewşekî wisa heye ji ber ku rewşa ewlihiya ya Şengalê niha ne arame bi hezaran koçber hîn di kampên Herêma Kurdistanê de ne Partiya Keskan ya Almanyayê di Grûnin pêşniyaz qanûnekî amade kiriye armanca wan ew e pêvajoya vegerandina bi darê zorê ya Kurdên Êzidî rawestînin mafê mayînê bidin wana berdevkê siyaseta navxweyî Partiya Keskan Emerîk Marcel di daxuyaniyekî de rexne li durûtiya siyaseta Almanyayê girt got Almanya berpirsiyariyekê mezin girtiye serxwedema ku li Parlamentoya Federal komkujiya Êzidiyan wekî jenosîd nas kir lê li vê derê valheyekê mezin heye gelo em çawa dikarin wan biparêzin mixabin em dibînin ku Êzidî têne dersînorkirin Parlamenterê Partiya Keskan di derbarê naveroka pêşniyaz qanûnê de jî hin agahî dane dibêje em naxwazin Êzidî werin dersînorkirin me partiyek me projeyekî niha amade kiriye me pêşkêş kiriye da ku mafê mayînê ê 3 salan ji wara were naskirin di vê demê de dikarin di nava 3 salan de yani şert û mercên mayîna daîmî dikarin bi dest bixin çawa ew jî dikarin ziman fêr bibin zarokê xwe bişînin mektebê perwerdehî hinekî pêş bixin dibe ku car di serî li meqamên Almanya bidin bibêjin em vê derê adapte bûne entegre bûne em dixwazin vê derê daîmî bin ez bawer dikim Almanya jî pêdiviya wan bi neslên nû heye bi zarokan heye ji ber ku hêjmara îxtiyaran gelekî zêde dibe ciwan zarok kêm dibin Almanya dixwaze malbatên biyanî bihewîne
ji bo ku sibê dest pê ji wan re xizmetê bike pere bixe kaseya teqawutê siyasetekî wisa heye lê eşkere nakin lê siyasetmedara Alman dibêje em dixwazin ne tenê bi gotinan bi kiryaran jî were pêkanîn yani ev daxwaza me hevan no ez werim ser meseleyê esasî em zêde dirêj nekin ji ber ku nûçe naqedin nûçe tim hene Gulistan Kılıç Koçyiğit endama Komisyona Parlamentoya Türkiye bû bar dikim cara yekeme çûye Cemrezar Abdullah Öcalan ka em nêrnî wî bigrin çawa dibêje çi dibêje Mehmet Aslan Selman Güzelyüz pêra hevpeyvîn çêkirine ji Ajansa Mezopotamyayê bi Tirkiye hevalan wergerandiye Kurdî ez ê ji vê derê aniha temamî ji we re bixwînim herkes eger amade be li bendê be em cih bidin vê hevpeyvînê rast e hevana ya Emîn Kutlar dibêje ecibandin çi makiyê me ya ecibandin kê me heval ji ber ku hevalê me temaşevanên me naecibînin Wextê beecibandana wextê bigotina mala te ava rêzdar Bedran dere wê demê ew ê beecibandana ji ber vê em zorê li wan nakin heval me wextê neecibîn çima pê ecibandanê bikin we goterê ne goterê ji bo ku hûn beecibînin aha berçavekî min jî heye tamam bikar nayînim hûn beecibînin eger hûn beecibînin pê lêkin pê neecibînin mesele ciddi hevanno mesele pir ciddiye ama kêfa me hatiye ji ber ku naveroka vê hevpeyvînê li gor menfaetên Kurdan e li gor faydeya Kurdan e têda tiştê xweş tê gotin xuya ye pêvajo wê ber bê başî ve biçe encam wê bigire eger hûn amade bin ez hema bidomînim çawa deng nayê dengê min nayê we anha hevalekî dibe deng nayê rast e deng tê yan nayê ez deqekî vekim vê derê ez bawer dikim deng heye ya ew ê dengên kê min dengê min tê min heval ji min re nebêjin deng pir baş e çawa deng nayê bawer dikim hevalê me dengê cîhaza xwe venekiriye ji we tirê dengê me na tamam süper nana temaşegerên me süperin hûn zanin gotina temaşevan ku ev 28 salan ez tim bikartînim zimanzanê me dibêjin ne rast e temaşevan nabe temaşeger dibe hûn bibêjin temaşeker yan jî temaşeger fiq nake ama lê temaşevan dibêjin nabe îje em ê xwe fêrî temaşeger bikin em dest pê dikin Gulistan Kılıç Koçyiğitê diyar kir ku endamê komisyonê bi awayekî qanexbûyî yani îqnabûyî ji îmraliyê vegeriyane û got Abdullah Öcalan gotiye li gel mutabaqatekê bi dewletê re lêgerina esasî ya îro mutabaqata siyasî ye ege ev pêk were wê gelek astengî jî ji holê rabin endamê komisyonê ku ji Gulistan Kılıç Koçyiğit Dem Partî cîgirê serokê giştî MHP Fethi Yıldız cîgirê serokê giştî AKP Hüseyin Yayman pêk dihat a roja 24 mijdarê çûn greva îmraliyê bi Öcalan re hevdîtineke rûbirû pêkanîn komisyon di çarê kanûnê de wê li hev bicive piştî civînê dest bi amedekirina çêkirina qanûnê ew ê bikin Gulistan Kılıç Koçyiğit ji Dem Partiyê di derheqê naveroka hevdîtina li gel Abdullah Öcalan axifî ji Ajansa Mezopotamya re li ser navê komisyonê pirs tê pirsîn hûn sê kes çûn greva îmraliyê hûn ji ku çûn hûn çawa çûn detay Gulistan xanim dibêje komisyon roja îniyê li hev civiya wê rojê biryara çûna greva îmralî hate girtin ji bo çûyînê ji alî hukûqî ve amedekariyên prosedûrî hatin kirin ji ber ku divê serî li Wezareta Dadê bihata dayîn serokê meclîsê bi van karan re mijûr bû piştî prosedûr pêk hatin roja yekşemiyê ji me re xeber hat ku roja duşemî em ê biçin greva îmralî roja duşemiyê em zû şiyar bûn weke sê endamê komisyonê li Enqereyê em hatin cemhev ber bi Stenbolê ve em ketin rê pirs heye saet di çi de hûn bi rê ketin rêwîtiya we çi qas dom kir
ام جی استانبول برای هوایی چون گرava ایمرالی برپرسیارین اولیهی بمرابون لگراوی جی جالی رویبرین گرتیگه و ام هاتن پیشوازی کرن ام باوی که لزگینی در باسی گرتیگه اولیه بلند بون لگراوا ایمرالی ام راستی تو پرسکریکانه هاتن پشراجی در باسی اوده هفدیتنه بون لوی دری چند دقیقه آمده کاری هاته کرن مرو چوا هفدیتن پیک بینه مرو چوا تفگره آمده کاریه که وکه بریفینگ هاته داین پشراجی برایز عبدالله öcalan ket ode. Em sê kes rûniştine Öcalan derî vekir hat ket ode. Pirs ev e li odeya hevdîtinê ciyê rûniştinê çawa hat û dîzayn kirin, amade kirin. Belê, pêşî em derbasî odê bûn, piştrajî birêz Abdullah Öcalan hat odê yek bi yek bi destê me girt, birêz Öcalan li hemberî me rûnişt. Sohbeta me bi vîya we dest pê kir. Abdullah Öcalan hûn çawa pêşwazî kirin? Di serî de kîya xifî kê pirsa yekem pirsî? Gulistan Klişkoçî dibêje ji me re got hûn bi xêr hatin, got ez we dişopînim, ez we nas dikim, piştre jî endamên komîsyonê qala armanca hevdîtinê kirin, qala temsîliyeta partiyan kirin, endamê komîsyonê diyar kirin ku ew hevdîtin jî di çarçoveyê hevdîtinê komîsyonê de ye. Birêz Abdullah Öcalan jî ev yek erê kir, piştre jî hevdîtinê dest pê kir. Pirs, di hevdîtinê de dîmen, görüntü, wêne hatin girtin yan qeydên hevdîtinê çawa hatin tomar kirin? Na, dîme nehat girtin. Tenê cihazê denggirtinê hebû, deng hate qeyd kirin, ev jî ji bo girtekan baş bû. Girtek yani ev reşnivîs. Merû çi daxife wekî nivîskî were nivîsandin, jê re dibêjin girtek. Hevalê me wisa pê nasê dikin, ê de tişnabe. Em jî bêjin girtek hadê. Dema birêz Abdullah Öcalan xîtabê me dikir, digot Fethî Bek, Hüseyin Bek. Lê dema ku heyeta komîsyonê xîtabê wî dikir, digot hûn, yani siz. Rewşa tenduristî ya Abdullah Öcalan çawa bû? Dipirse hevalê me rojnameger. Birêz Öcalan pir bi coş bû, moral bû, tenduristiya wî pir xurt xuya dikir, bi rûkenî em pêşwazî kirin. Me bi taybetî rewşa tenduristiya wî pirsî, tenduristiya wî baş bû. Pirs, di nava şandê de tenê jin tu bûyî, Abdullah Öcalan li ser vê yekê tu nirxandin analîz kir gelo, yan jî ji bo tevlîbûna jinan a li vê pêvajoyê tiştekî got yan na? Birêz Öcalan bi giştî li ser rêwîtiya dîrokî ya PKK, serdemên ku Kurd û Tirkan di dîrokê de tifaq çêkirine, ka van tifaqan çawa sûd ji gelên Tirkiye, Kurd û Tirkan re anîne, xalên şikestina vê tifaqa yên dîrokiya xifî, her wiha nirxandineke berfireh li ser lêgerîna aştiyê ya PKK, lêgerîna aştiyê ya dewlet û hikûmetê lê çawa ev hemû rastî astengiyan hatiye behsa wê pêvajoyê kir. Bêguman endamên şandeyê jî di derbarê pêvajoyê de pirsê xwe pirsîn. Di dawiyê de min îmkan dît ku silavên taybet yên jinan bigînim wî, ji ber ku ew beriya 25 mijdarê bû. Min jê pirsî gelo ew dixwaze bi taybetî li ser vê mijarê şîroveyekê bike. Wî jî nirxandinekê kin li ser jinan jî kir. Bi taybetî behsa çanda kuştina jinan li kolanan kir. Çawa mêr li nava kolanê jinan dikujin, wî behsa kuştina jinan kir. Her wiha analîzekî pir kin li ser perspektîfa xwe ya li ser azadiya jinan, nêzîkatiya xwe ya li hember jinan, li ser azadiya jinan kir. Silavên xwe ji her kesî re şand. Pirsek din heye, ev hevdîtin ji bo pêvajoyê ji bo çareseriyê xwedî giringî bû, lê hûn wateyekê çawa lê bar dikin? Gulistan Klişkoçî dibêje, serdana komîsyonê ya İmraliyê di 24 mijdarê de hevdîtina wê bi rêz Abdullah Öcalan re dîrokî bû. Bi taybetî ew derbasbûna ji asteyekê din ya giring, asteyekê krîtîk nîşanda. Ya duyemîn, dewletê berê bi rêz Abdullah Öcalan re tekiliyên cûrbecûr danî bûn. Şandeya İmraliyê ya partiya me serdana giravê kiribû, hevdîtin pêkanî bû. Bi aynî awayê beriya banga 27 Sibatê jî şandeyekê mezin ku hevserokê me jî di nav de bûn, çûbûn girava İmraliyê, bi rêz Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanî bûn ji xwe, lê serdana me ya giravê
لسر ناوی کمیسیونه که کود پارلمنتوی ده هاتیه دا مزراندن و هفدیتنا ما یا برز عبدالله öcalan ره جبو هیزا سیاسی یا برز عبدالله öcalan خودی گرینگیه که دیروکی بو. جوینا 24 مجداره بخواه پشراس کر کود و اف مجار جم مسئله که اولهیه جم مسئله یا جم بیچکرنه ویده تر بچه. ده همان دمیده به مسئله که سیاسی جی. دوی جبو چاره سرکرنا و مسئله چاره سرین سیاسی ورم پیش خستن. جبو ویجی جوینه که پر گرینگ و دیروکی ملدار خستیه لإمرالیه. اف یک ام دومینن مسئله پرسکدن هه هر تم جبو به هفدیتنه دگوتن مرحله کریتیک. دولت چه هاد به مرحله که دگوتن کریتیک چیه؟ تپرسه هوالین میان روزنامه گر. گلیستان کلیچ کوچید برسو داده. هن در دوران هزو تمثیلیت برای عبدالله öcalan سینوردار دیدن. وکی که او دکاره برای خستن چکان بده دانین مخاطب دیدن. باشه؟ لی محرتم گوت برای عبدالله öcalan نه تنه مخاطب دانینا چکانه. نه تنه مخاطب فسح کرنا رای خستنیه. تا اینی دمیده مخاطب چارەسەریە دموکراتیک آدوزا کردشی. اگر اف پرسکریک باوی که سیاسی وره چارەسەر کرن باوی که قانونی وره چارەسەر کرن و دمید ویم بخواه جدوی برای عبدالله öcalan ببیسن او جبو چارەسەریە چه دبیجه؟ öcalan جبو چارەسەریە چه پیش نیازانده که؟ دوی ام تقص بکن که مدید که برای عبدالله öcalan راستی جی نه تنه مخاطب فسح کرنا رای خستنیه ده همان دمیده مخاطب سیاسی و چارەسەریە دموکراتیکش. یعنی عقلك هي دخوازه هزا برز عبدالله öcalan سینوردار بکه و تنه مخاطب یکینین اولهی نشان بده. دخوازه پیشیا مخاطبیه ویا سیاسی بگرن یعنی. به هفدیتنه کمیسیونی جی گوت از دخوازم پرسکریکا کرد چارەسەر بکم. جبو ویجی دوی برپرسان را هفدیتن بکم. یعنی عبدالله öcalan جی کمیسیونی را گوتیه از دخوازم پرسکریکا کرد چارەسەر بکم. جبو ویجی دوی از برپرسیاران را هفدیتن پیک بینم. مثلا ویا تشتکی نویه هوادنو. ویا تشتکی نویه ام دبیسن جبر کو آنها حتی نها دوی پیواجوده تنه مسئله چکدانی نیده تنی قاش کرن. öcalan ji endamê komisyonê re gotiye ez dixwazim pirsgirêka Kurd çareser bikim ji bo vê jî divê ez bi berpirsiyanan re hevdîtinê çê bikim. Abdullah Öcalan li ser tevlîbûna CHP tiştekî got nirxandanekî kir nekir. Berêz Öcalan li ser CHP gelek nirxandanên wî êm berê jî hebûn birêya heyeta me ya İmralî ew nirxandin ji rêya giştî re ji xwe parve kiribû vê carê jî got xwazî CHP jî bihata. Tenê wisa got. Wekî din Öcalan li ser kîjan mijaran rawestiya li ser tekîliyên Kurd û Tirkan çi got? Bersiva Gulistan Kiliç Koçît. Wextê ku sê nav hebin hinek zehmet tê bilêv kirin. Öcalan li ser kîjan mijaran rawestiya li ser tekîliyên Kurd û Tirkan çi got? Bi rastî jî hevdîtinekê dirêj bû. Birêz Abdullah Öcalan qala tekîliyên Kurd û Tirkan yên dîrokî kir. Di serî de hevpeymana li Milazgirê ku di sala 1971 de tekîliyên Sultan Alparslan bi mîrekiyên Kurdan re analîz kir pêşî. Her wiha behsa serdema Selçukyan jî kir. Diyar kir ku serhildana mîrektiyên Kurd di dema hilweşîna İmparatoriya Osmanî de rolekê di hilweşîna wê de lîstiye. Abdulhamîd ev yek dît alayên Hemîdiyê ava kir da ku pêşî li wê bigire. Pişra di dema şerê serxwebûnê ê avabûna Komara Tirkiyeyê de Kurd beşdar bûn. Behsa wê yekê dike. Kurtuluş Savaşı yani. Her wiha destnîşan kir ku di dema Selheddîn Eyyûbî de
د فتح کرنا قدس ده دیسا کرد و ترکان به هفره هفکاری کریه به هفره تیکوشیانه نرخاندنه که کن لسر سرهلدان شیخ سعید کریه بالکشان سرویه که کچما او سرهلدان د سال 1921 ده پک نهاتیه لی د سال 1925 ده پک هاتیه چما yani جبر bu Kürt bi fikra ümmetê tevlî şerê rizgariya Tirkiye bibûn. Pişra jî dewletê dev ji ümmet bûnê berda bi fikra netew dewlet tevgeriya. Bi rêz Öcalan diyar kir ku stedema serhildana Şêx Seîd ew hişmendî bû. Yani dewleta Tirkiye çima netew dewlet ava kiriye. Li hember vê yekî serî hildaye. Pişra jî qala çawa PKK ava kiriye. Çawa li bendava çûbûkçûya Enqerê hatine cem hev 6 kesan çawa biryar dane ku bikevin ser rêyekî dûr û dirêj ya ji bo azadiya Kurdistanê. Behsa vê pêvajoyê dike. Herî zêde li ser kîjan xalan rawestiya Rêzdar Abdullah Öcalan dipirsin hevalê me rojnameger bersiv ev e. Herî zêde li ser tekîliyên Kurd û Tirkan rawestiya destnîşan kir çawa Kurd û Tirk dema bi hev re bûne bi ser ketine dema ji hev cuda bûne wenda kirine. Li ser vê rawestiya li ser hewldanên aştiyê rawestiya. Bi rêz Öcalan got di sala 1995 de dema ku sosyalîzma reel têk çûye dest bi lêgerîna aştiyê kiriye. Lêgerînên aştiyê çawa rastî astengiyan hatiye behsa wê demê kir. Ser dema lêgerînên aştiyê di dema Turgut Özal de, dema Erdal Önünî de, Demirelî de, Erbakan de dema wan pêvajoyan kir. Di van hemû deman de jî müdaxaleyên çawa ji lêgerînên aştiyê re bûne çi astengî derketine hemî yek bi yek behs kir. Çawa ketine nava hin hewldanan lê astengî derketine. Her wiha bilêv kir ku hêzên navnetewî naxwazin aştî pêk were. Li ser mirina Özal jî mînakek da çawa dikarin sabote bikin. Lê bilêv kir ku mirina birêz Turgut Özal ne tesadüfî biye divê baweyekî bi guman lê were nêrîn. Em didomînin hevan no? Helbesta wî ya pêvajoyê çawa bû, cudahiya vê pêvajoyê û pêvajoyên derbasbî çawa dibîne, li ser vê nirxandinekê kir yan na? Elbet qala vê pêvajoya salekî jî kir. Qala destpêkirina pêvajoya ya bi axaftina Dewlet Bahçelî re kir. Destnîşan kir ku wî jî xwestiye bersiv bide wê helwest û banga 27 Sibatê yani wî jî xwestiye bersiv bide banga Dewlet Bahçelî û helwesta Tayyip Erdoğan yani çawa bersiv daye bi banga xwe ya 27 Sibatê li ser vê yekê formüle kiriye. Yani Öcalan banga xwe ya meşhûr ya 27 Sibatê li ser daxwazên Dewlet Bahçelî û Erdoğan formüle kiriye. Bilêv kir ku alî herî girîng ya banga 27 Sibatê mutabaqateke ku dewletê jî biryar daye. Her wiha anî ziman ku piştî bangê PKK gav avêtine ji wê rojê şûn ve jî xebera şehîdan Edînê hatiye. Destnîşan kir ku ew xwedî watê ye, mijar ne tenê berdana çêkan e, pirsgirêka herî bingehîn avakirin e. Ji ber vê yekê jî gelekî girîng e ka dewletekî demokratîk çawa dikare ji nû ve ava bibe. Behsa vê mijarê kiriye. Mesele ne tenê berdana çêkan e. Mesele avakirina dewletekî ye. Abdullah Öcalan qala avakirineke çawa dike? Pirs ev e. Dewlet û gelê Kurd wê bi hev re çi bikin? Yani dewlet bi tena serê xwe wê xwe ji nû ve ava bike yan gelê Kurd jî wê têda cih bikire? Ya pir mijar hebûn ji ber wê li ser vê zêde em nesekinin lê ev yek giring e elbet pirsgirêk nedanîna çêkan e pirsgirêka bingehîn avakirina demokratîkbûnê ye yani dewlet wê ji aliyê demokrasiyê ve biguhere civak wê bibe xwedî hêz ji bo komarekê demokratîk bi hev re tê bikoşin ji bo wê jî divê zemîneke hiqûqî hebe yani bilêv kir ku pêwîstî bi serarastkirineke yasayî heye. Herî giring jî bilêv kir ku pêdivî bi mutabaqateke siyasî heye. Lêgerina wî ya bingehîn mutabaqateke siyasî ye. Eger mutabaqateke siyasî pêk were gelek tişt wê gav bi gav bi xwe çareser bibin.
em ê derbas bin ji pir pirsgirêkan. Dibêje Gulîstan Kiliçkoçî pirsek din jî heye hevalino. Bala we dikişîne. Eger bala we bikişînin bidomînin, Dewlet Bahçeli jî qala mafê hêviyê kiribû, pirs ev e, Fethî Yıldız jî bi qala basa mafê hêviyê kiribû, divê hevdîtinê de mafê hêviyê yani serbestiya Abdullah Öcalan hat rojevê nehat rojevê. Yani tenê got ew wate dide gotinê Dewlet Bahçeli ên di derbarê mafê hêviyê de mesele pir dirêj nekir. Ev e entegrasyona demokratîk hat rojevê yan na. Yani Öcalan çawa basa entegrasyona demokratîk dike. Gelo li ser vê yekî nirxandinekî kir yan na. Gulistan wiha bersiv dide. Em dikarin vê yekî di çarçoveya Sûriyê de bêtir îfade bikin. Mijara Sûriyê mijara sereke ya civîna me bû. Endamên şandê her wiha bêtir pirs li ser Sûriyê pirsîn. Ji ber ku gelek kesên ku me di komîsyonê de ji wan bihîstibû bi taybetî li ser Sûriyê nîqaş kiribûn. Bandora potansiyel ya pêvajoyê ya li ser Sûriyê pêşketinê li Sûriyê bi xwe mijara sereke ya civîna me bûn. Barêz Abdullah Öcalan di çarçoveya tiştên li Sûriyêde ev tişt pir zelal û rast te rast got. Binêrin. Abdullah Öcalan di derbara Rojavayê Kurdistanê û Sûriyêde çi dibêje? Dibêje ji bo demekî pir dirêj rejîma Esad hebû. Taybetmendiya rejîma Esad di dawiyê de dîktatorî bû. Ew bi salan bi vî rengî jiya. Îro rejîmeke şerîetê heye. Eger demokratîkbûneke rastîn tune be, ew ê di dawiyê de bibe dîktatorî. Birêz Öcalan li ser demokratîkkirina xwecihî rawestiye. Yani demokratîkbûna xwecihî yani xweseriya demokratîk e. Birêz Öcalan diyar kir demokrasî rêxistinkkirina civakî ye. Avakirina komûnan e. A meclîsan e. Avakirina civaka sivîl e demokratîkbûn. Birêz Öcalan teqez kir ku pêwîst e herkes civak, komûn, meclîs, civaka sivîl ava bike. Bi vî awayê bi hebûna xwe ve beşdarî pergalê bibe. Demokrasî ji bo vê yekî pêwîst e. Bêyî demokrasiyê wê li Sûriyê dîktatoriyeke nû hebe. Ev jî aramiyê nade gelê Sûriyê. Ji aliyê entegrasyona demokratîk ve ji bo me hemyan wê bi çi re entegre bibe pirsgirêka bingehîn ev e. Kurd û gelên din wê di çi de entegre bibin? Wê tevlî çi bibin? Ew ê ji pergaleke çawa re entegre bibin? Entegrasyon tenê di nava pergaleke bi rastî demokratîk de mümkün e. Entegrasyon ancak di nava pergaleke bi rastî demokratîk de mümkün e. Mirov dikare bibe beşekî ji pergaleke demokratîk. Birêz Öcalan got, eger dewlet demokratîk bibe, veguherîneke demokratîk bi dest bixe, gel dikare xwe rêxistinkkirina xwe ava bike di nava dewletê de. Di nava wê demokrasiyê de. Ev ji bo Tirkiye jî wisa ye. Lê weke min got, nirxandina li ser bingeha pirsên hatine pirsîn, di çarçoveya Sûriyêde bêtir pêşket. Li wir jî demokrasî pir giring e. Birêz Abdullah Öcalan diyar kir ku divê hem ji bo Tirkiye, hem ji bo Sûriyê, hem ji bo hemû welatên ku Kurd lêne nêzîkatiyeke ku maf û hebûna Kurdan nas bike were pejirandin. Hat femkirin? Ez vê hevok dawî dubare bikim ê binêrin. Birêz Öcalan diyar kir divê hem ji bo Tirkiye, hem ji bo Sûriye, hem ji bo hemû welatên ku Kurd lêne nêzîkatiyek û maf hebûna Kurdan nas dike were pejirandin. Ew qas zelal û net. Çima mühîm e em van tiştana dibêjin hevalino? Ji ber ku li derva hin derdorên AKP'yî basa gef û tehdîta dewleta Tirkiye li ser Kurdan dikin. Mîna ku Kurd mecbûr bin çek û sîlahan dayînin, di nava dewletên bi eynî mîna xwe de entegre bibin, bihelin xilas bibin. Qasê de tevlî Sûriye bibe û xilas. Vê derê de em dibînin ku pêşî dibe ew dewlet maf hebûna Kurdan nas bike.
demokrasiye rastîn tam pêk bîne. Entegrasyon ancak di nava demokrasiyê de mümkün e. Dewletên heyî çawa dikare mirovan entegre bike? Mirova entegre nake, mirovan dihelîne, daqiltîne. Ji ber vê nabe. Ancak pergala demokrasî ava dibe, merov bi vî şeklî ancak dikare entegre bibe. Niha pirsek din heye hevano em didomînin. Niha jî qala ew dike. Qala Qesedê dike. Rojnamevanê me dipirse Tirkiye zextî li Qesedê dike ku çekê xwe dayîne. Berdevkî AKP jî carekê din dubare kir û gef xwarin. Gelo Abdullah Öcalan li ser vê yekê çi dibêje? Li Tirkiye ev mijar bi dualî têne qaşkirin. Gelo YPG wê çekên xwe dayîne yan na? Birêz Öcalan li ser vê mijarê rawestiye. Giringiya demokratîkbûyînê destnîşan kir. Got eger demokratîkbûn tune be wê şara çi bike? Di derbarê bêçekirinê de birêz Abdullah Öcalan giringiya peymana dehê adarê pêkanîna wê teqez kir. Di vê çarçovê de bi taybetî pêwîstiya entegrekirina hêzên çekdar di nava artêşê de lê di heman demê de pêwîstiya hêzên ewlehiyê yên herêmî jî teqez kir. Yani Öcalan dibêje hem Qesedê bila tevlî artêşa Sûriye bibe lê hêzên herêmî jî divê hebin. Yani hêzên asayişê. Ne wekî artêşekî mezin çekên konvansiyonel de destê xwe de bigire ne bi vî şeklî lê hêzên asayişê de divê destê rêveberiya herêmî de be. Yani di vê çarçovê de Öcalan bi taybetî jî pêwîstiya entegrasyona hêzên çekdarî entegrekirina hêzên çekdarî di nava artêşê de lê di heman demê de pêwîstiya hêzên ewlehiyê yên herêmî jî teqez kir. Birêz Öcalan yek weke Wezareta Karê Navxweyî ya din jî Wezareta Parastina Navxweyî pênasê kir. Netewî yani. Nêrin. Ez dubare bikim vana ev têgehên girîng in. Dikeve qeydan divê merov şaş nexwîne hevan da. Binêrin çi dibêje. Yek weke artêşekê bi Wezareta Parastina netewî re were entegre kirin ya din jî Wezareta Karê Navxweyî Wezareta Parastina netewî. Baş e? Di vê çarçovê de bi taybetî pêwîstiya entegrekirina hêzên çekdarî di nava artêşê de lê di heman demê de pêwîstiya hêzên ewlehiyê yên herêmî jî teqez kir. Birêz Öcalan yek weke Wezareta Karê Navxweyî û ya din jî weke Wezareta Parastina neteweyî pênasê kir. Yek wê weke artêşek bi Wezareta Parastina netewî re were entegre kirin, hêzên ewlehiyê yên herêmî wê dibin Wezareta Karê Navxweyî de bêne entegre kirin. Birêz Öcalan bawer dike ku pirsgirêkên li wê derê dikarin bi diyalogê werin çareserkirin. Bi zelalî rast rast diyar kir ew ê di vî warî de pir bi bandor be. Dema ku ev pirs ji wî bi xwe hate pirsîn wî jî got erê yên li wê derê jî wê guh bidin min. Lê wî teqez kir ku bêguman divê şert û merc werin bicîhanîn da ku ev çê bibe. Di dawiyê de wî bi taybetî diyar kir ku eger şert werin bicîhanîn bingehên diyalogê werin pêşxistin, danûstandin mümkün in. Gelek pirsgirêk dikarin werin çareserkirin. Yani eger danûstandin mümkün bin, ez bikaribim hevdîtin çê bikim bu ara gelek pirsgirêk dikarin werin çareserkirin. Di vê derê de hevano endamê komîsyonê jê pirsîne quweta te, hêza te heye ku tu karibî bandor li Mazlûm Ebdî bikî, li Rojavayê Kurdistanê bikî, tu çi bibêjî mîna te bikin? Ew jî dibêje vaya girêdayî diyalogê ye elbet hêza min heye ez dikarim. Yani ew guh didin min. Ew guh didin min. Hüseyin Yayman, Fetih Yıldız li ser çi rawestiyan? Pirsên ku bala we kişan çi bûn? Gulistan xanım dibêje her du endamên heyeta komîsyonê jî li ser pirsên ku raya giştî merex dikin rawestiya. Li ser pêvajoyê pirsîn. Her wiha li ser peymana dehê adarê ya rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê pirsîn.
هلبرینên petrolê çawa dibin mesela petrola di destê rêveberiya Xweser de wê çawa be ya çima tişin Abdullah Öcalan pirsin pir balkêşe YPG wê çawa çekandayine gelek pirsên din kirin derbarê Rojavayê Kurdistanê de vê de em dibînin hevanno ji vê pêvajoyê armanca dewleta Tirk ew e ku temamen pergala rêveberiya Xweser a Rojava ji holê rabike mesela basa petrolê dikin ya ji te re çi tu endamê heyetê tu çû wê derê basa meseleyê xwe yê navxweyê Tirkiye bike tu çawa problemê xwe yê Kurda hal dikî çi basa petrola Sûriye dike yani ew qas çavnebar in dewleta Tirkiye heqeten dijmin e carekê din em fehm dikin ku dijmin e yani ji xwe mezanî bû ya meqsed em dubare bikin her du endamên heyeta komîsyonê jî li ser pirsên ku raya giştî merex dikin rawestiyan li ser pêvajoyê pirsîn li ser peymana dehê adarê a rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê pirsîn çawa dikare pêk were hilberîna petrolê wê çawa be petrol çawa were parvêkirin YPG wê çawa çekandayine gelek pirsên di vê çarçovê de pirsîn ya mirov fehm nake du haldar Xelîl Axifî dibêje peymana dehê adarê Ehmed el Şara heteşe pêk nayîne ew dibêjin qesede pêk nayîne Amerîka dibe qesede xwe giran dike Tirkiye dibe qesede nake aliyê me jî dibêjin Şam nake a rastî çi ye peyman piştî ku hat îmzêkirin şûn va roja piştî wî Ehmed el Şara bi tena serê xwe derket destûra bingehî nivîsand û îlan kir bi tena serê xwe meclîs îlan kir bi tena serê xwe artêş ava kiriye û herkes pirpirikê wan pêvekirine ew dike wezîfe dide çetemeteyên derdora xwe mesela bi tena serê xwe dike halbikî dehê adarê peymanekê bi şeklekî cuda hatibû îmzêkirin em didomînin gelo endamên heyetê bersivên pirsê xwe girtin yan îqna bûn gelo belê dibe qaneqbûn dibe Gülistan Kiliçko çî dibêje herê tabî îqna bûn wan jî dîtik û bi rêza Abdullah Öcalan piştî banga xwe ya 27 Sibatê ne tenê ji bo Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bo tevahiyê herêmê xwedî bandor e xwedî perspektîfa çareseriya demokratîk e pirsek din heye Abdullah Öcalan li ser merheleya pêvajoyê anniha çi nirxandin kir heta niha dewletê hevdîtin dikir lê niha partiyên siyasî jî hevdîtinê dikin li ser vê tiştekî got yani li ser vê destnîşan kir ku ew hevdîtin dîrokî ye hûn weke siyasetmedar li vê derê ne heta niha me bi dewletê re hevdîtin dikir ew jî ji bo çareseriyê lêgerîna mutabaqatê ye elbet bi Rêzî Öcalan qala pirsgirêka Kurd jî kir bingeha wê ya dîrokî ve got qala tifaqa Kurd û Tirkan kir got me cara yekem pirsgirêka Kurd ji darvekirinan anî ser masê yek jî xaleherî girîng a hevdîtinê ew bû heta niha hemû serhildanên Kurdan bi darvekirinê bi dawî bûne bi Rêzî Öcalan got em serhildanekê Kurdan ji darvekirinê tînin ser masê em ê vê yekê bi aştiyê bi encam bikin pirsek din heye mijarên herî zêde têne nîqaşkirin verastkirinên qanûnî ne yani qanûnê nû werin derxistin qanûnên hê jî werin sera rastkirin Abdullah Öcalan li ser van qanûnan çi got bi Rêzî Öcalan ji bo merasima îmhakirina çekan ya 11 tîrmehê li ser vekişîna hêzên PKK ji Tirkiye di 26 Jotmeyê de spasiya xwe ya mezin anî ziman her wiha giringiya agirbesta ku yekê adarê ve di meriyetê de ye nebûna qurbaniyan teqez kir yani şer û pevçûn çênabe mirin çênabe bi Rêzî Öcalan destnîşan kir ku sedema kesên ku çekê xwe şewitandine û nekarîne werin Tirkiye kemasî astengîn qanûnî ne bi Rêzî Öcalan got xwazî endamên Koma Aştî û Civaka Demokratîk bikariban werin her wiha diyar kir ku ji bo şert û mercên hatina wan bêne amadekirin pêwîstî bi qanûnan heye ya ew endamê Koma Aştî û Civaka Demokratîk behsa wan gerîlayî ku çekê xwe şewitandine behsa wan dike ne ez wisa fehm dikim erê rast e endamên Koma Aştî û Civaka Demokratîk xwazî bikaribana bihatina Tirkiye lê şert û mercên hatina wan ne amade bû wekî din pirs ev e Öcalan di pirtûkên xwe de dibêje Tirk ne ji bo xwe dikare şer bike ne jî li hev were balê dikişîne ser bandora hêzên herêmî û navnetewî
ناجی پێواژوەیەکی هەیە هێزیان هەرێمی و ناونەتەوی چاوان نێزی vê pêvajoyê dibin. Bersiv ev e pêvajoya niha bi daxuyaniya Serokkomar a li Xelatê axaftina Dewlet Bahçelî ya yekê cotmehê dest pê kir. Ji ber vê jî Birêz Öcalan dibêje aqlê dewletê pêşketiye. Pêvajoyê jî wisa dibîne. Divê siyaset jî di wê baweriyê de be. Yani ez wisa difikirim Birêz Öcalan bi lêv kir ku divê ev pêvajo serkeftî encam bigire. Hin derdor, hêz hene naxwazin pêvajo serkeftî encam bibe. Qala mekanîzmeyeke darbê jî kir. Balkişan serwiyekê ku eger pêvajo bi ser nekeve ew mekanîzmaya darbê wê bikeve meriyetê. Pirs ev e şîrovên weke ev pêvajo ji ber xeteriya İsraîlê dest pê kiriye. Gelo di hevdîtinê de li ser tekîliyên Tirkiye, İsraîl û Kurd û İsraîl tiştekî hate gotin. Belê li ser planên İsraîlê li ser Rojhata Navî hin tiş hatin gotin. Bi taybetî li ser hevpeymaniya İbrahîm. Çawa dixwazin li Rojhata Navîn dîzayneke nû çê bikin, analîzên bi vî şeklî çêbûn. Bi lêv kir ku İsraîl dixwaze xwe bispêre hêzeke Kurd, niha şûn ve hebûna xwe dixwaze misoger bike, anî ziman ku divê geşedanên herêmê baş bêne xwendin û analîz kirin, destnîşan kir ku gelekî hêz li ser Kurdan hesabê dikin. Tabii ben normal e, rêzdar yani ez nav nedim lê rêvebirên tevgera Kurd jî divê çarşivê de dibêjin. Yani dibêjin pir normal e. Yani Amerîka planên xwe ê Rojhata Navîn hene, İsraîl xwedî plan e û bi Kurdan re dikevin nava tifaqê. Elbet ya milletê Kurd jî milletekî ye, netewe ye. Li gor menfaetê xwe bi her kesî re dikare bikeve tifaqê çima nebe ye. Milletê Kurd ji bo menfaetên xwe dikare bi her kesî re bikeve nava tifaqê. İsraîl jî, Amerîkayê jî bi Amerîkayê re ji xwe di nava tifaqê de ye. Qet yani pir normal e. Pir normal e. Çima nebe? Ji ber vê yekê ev tişta ku hatiye ziman yani nayê wê manê ku li dijî vê tifaqê ye. Yani Öcalan ne li dijî vê tifaqê ye. Yani planên İsraîlê li ser Rojhata Navîn heye. İsraîl dixwaze hebûna xwe garantî bike. Qas sêviya xwazeyî tiştekî heye. İsraîl bibêje me tune bikin ji holê rabikin. İsraîl ji bo hebûna xwe garantî bike bi Sûriyê re li hev dike, hevpeymaniya İbrahîmî çê dike, bi welatê Ereb re peyman çêkiriye. Jê re dibêjin hevpeymaniya İbrahîmî. Pir dewletên Ereb mecbûrin erê bikin. Amerîka bi wan de erê kirin. Wextê erê nekin Amerîka ambargo datîne ser wan. Yani pir normal e. Hatta doh Aldar Xelîl çi dibêje? Biborin hevanno. Yani Amerika ji Sûriye çi hêvî dike, çi dixwaze? Yek, li ser İsraîlê tu cara nebe tehdît, ya duyem destûr nede ku hêzên İranê li vê derê bi cihê bibin û Sûriye bikeve bin hakimiyeta İranê. Pir normal e. Sûriye perçeyekî piçûk yê planên berfireh yên Amerîkayê li Rojhata Navîn in hevanna. Yani Amerika, İsraîl tenê bi Sûriye re eleqedar nabin. Di çarçova plan û proje berfireh de Sûriye tenê perçeyekî piçûk e, em jî di nava wê perçeyê piçûk de ne li menfaetê xwe digerin. Normal e. Her tişt normal e. Merû tifaqê bike jî normal e. Eger pêvajo pirs ev e, eger pêvajo bi awekî baş bi rêva neçe, divê Kurd çi bikin? Gelo Abdullah Öcalan li ser vê yekê tiştekî got. Hemû nirxandina Birêz Abdullah Öcalan li ser serkeftina pêvajoyê bû. Li ser şertên serkeftinê rawest. Yani nirxandinekê li ser pêwistiya serkeftinê anî ziman. Nirxandina wî herî giştî ya têkçûnê ev bû. Eger ew bi ser nekeve, mekaniqa darbeyê wê were pêkanîn, ev yek wê bandor li ser gelek aliyan bike. Pêvajoya aştiyê ya berê, pêvajoya aştî ya sala 2013-2015 a ka komên li dijî çareseriyê çawa ew sabûte kirine bi bîr xist, diyar kir ji bo ku ev yek îro carekê din çê nebe, divê pêvajo serkeftî be. Tayyip Erdoğan xirab kir, herkes zane.
سالا 2013 2015 دید که رژیا HDP بلند به یا ویکیم دبه نیگه خال ماسی خست دولما واچه سرو بنکر باشه آن هاجی فتو متو دبیجن علاقه فتو تنه فتو چما خراب دکه Tayyip Erdoğan bu xwestat kir û bi domanda. Ya divê me rû rastî bibêje. Tayyip Erdoğan hê jî dew li Selahedîn Demirtaş vê dike. Hê jî divê demê de yani. Ew xwesa însanê dirûn em em çi bikin. Komîsyon dema roja pênşemiyê civiya wê li ser çi baxve? Çarçoveya nîqaşên serrastkirinê qanûnî wê çê bibin yan na? Li greva İmraliyê Serbiyeyekê çi hate nîqaşkirin? Hevan no du sê pirs mane paşê ez wê rehet berdim. Du sê pirs mane. Mühim e. Yani kanunên çawa werin derxistin dibêje Gulistan Kiliçoçî me dixwest ku ev civîn pir zûtir were li derxistin. Weke Dem Partî ev yek anîzman giringiya li derxistina vê civînê bê derengmayînê me teqez kir. Her wiha derengmayînê spekülasyon û manîpülasyonên nû di rêya giştî de gur dike. Em civînê komîsyonê ya ku roja pênşemiyê hefteya bê hatiye plankirin giring dibînin. Dibe ku sedemên giring ji bo derengmayînê hebin lêbelê wê demê pêwîst bû ku em derkevin van sedemên giring bibêjin. Ji ber vê yekê divê ez bibêjim ku em vê yekê rast nabînin. Yani çarê me hê hevano civîna komîsyonê hê. Heta ku civîn pêk were fesat dikevin dewrê tiştê cuda dibêjin. Derdorên AKP'yî hene tiştê cuda dibêjin. Yani çûne ji Öcalan re mîna ku heyeta parlamentoyê ji Öcalan re gotiye tu mecbûrî vê pêvajiyê bi ser bixî hemî çekdarê xwe çekî wan bidî danîn ege tu nekî ji berê pir zêdetir wê operasyonên çekdarî ê eskerî werin kirin li hember Kurda. Tehdît yani. Dibêje gelo girtekên hevdîtina komîsyonê Öcalan wê berraya giştî de werin parvekirin. Yani 3 saat hevdîtin çêbiye gelo hemî axaftin wê berraya giştî re bi me re were parvekirin gelo. Me weke sê endamê komîsyonê qeydên hevdîtinê îmze kir, pêşkêşî Serokê Meclîsê kir, divê ew girtek yani qeyda deng û anivîsê ji komîsyonê re bêne parvekirin, divê ev rapor bi çapemeniyê re jî were parvekirin. Divê tevahiya raya giştî bizanibe ka ji her cure spekülasyon ji bo li ser neyê kirin. Em bawer dikin ku pir giring e ku tevahiya raya giştî û gelê Tirkiye axaftinên Birêz Öcalan ên ji bo komîsyonê ên di derbarê çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd te bizanibe û bibihîse. Eger ev girtek ev destnivîs werin parvekirin hemû kes wê bawekê zelal bibîne ku perspektîva Birêz Abdullah Öcalan ka çi ye dawa çi dike. Pêwîrekê din ya komîsyonê yani wezîfeyekê din ya komîsyonê ew e de encama xebata xwe de raporekê amade bike heta 28 mijdarê divê hemî alî çarçoveya giştî sernavên giştî bi lez radestî Serokê Meclîsê bike. Ji ber vê yekê em amedekariyê xwe dikin niha roja pênşemiyê sernavên giştî ku di raporê de cih bigirin wê werin nîqaş kirin. Pişre wê nîqaş li ser awayê nivîsandin û amedekirina rapora giştî were kirin. Du re rapor wê bi lez were temam kirin pêşkêşî desteya giştî ya meclîsê were kirin. Bi vî awayî wê pêvajoya nivîsandina yasayê dest pê bike. Mesele ev e dew ev e hevano ez hatim cem we mala we ava ji bo godarîkirinê ez hêvî dikim li gor dilê we ve ez hêvî dikim ku min rast xwendibe û we jî jê zewq kirtibe kêf kirtibe ji wara dîsa bibêjim bînim bîra we hevano bername me îro ew qase ez ê biçim nava rojê de nûçeyên nû teqîb bikim bişopînim. Vê êvarê saet di 19 de li gorî saeta Ewropayê mîvanê min Rodî Xelîl e ev jî rûpela wî ya ew ye ev jî rûpela wî ya YouTube'ê ye beriya ku were bibe mîvanê me eger hevalê me weke jestek nazik centîlmenî canik û cameriyê biçin bibin endamê ne endam abone bibin abone ji rûpela Rodî Xelîl re ez pir kêf xweş dibim. Vê êvarê jî em wî nas bikin saet 19 de em wî bi tenê nehêlin eger hûn qelebalık werin pir kêf xweş dibim. Belkî nûçeyên deqeyên dawî jî hebin navberê de ji we re bêjim
هن سورپریزی مجی و چی ببن وەکی دن مچش بیر کریە تشتێکی دم ژوەرە گوت ئەگەر ji bîr bikim jî nava rojê de zî ji we re bêjim baş e ez biçim nûçiyê xwe berhev bikim bibin abûnê me jî ya ma dunya xira dibe hûn bibin abûnê me jî yek jî kanalekî me din heye Xeta Netevî bibin abûnê wî jî ew jî wextê hûn bibin abûne dunya xirab nabe ji bo vê kanala me hevalê ku li me temaşe kirin nebûne abûne ji kerema xwe re bibin abûne hevalê ku îmkanên wan heye hene bibin endam pir şad bim kêfxweş dibim ez ê ji we re bêjim xatirê we silav rêz dem baş e banda